Ev meqbere yanî ji 2015 meha 8 2014 ev komkujî hatiye kirin. 15 8 2014 nêzîkî yanî 75 80 jinê dan emrî mezin li vê gorê de. A bi zindî definandin ax dane ser ew sax bûn. Yani weke hatiye gotin go wan gom telqê xwe bernan van dan emr mezinin wisa binax kirîne. Belê şalê çetin daş û bes dewr mentaqê dewrûberên me bûn. Wextê 3 8 2014 wekî metelin hêzek li ber me hebû hêzekî Kurdî wextê em hiştîn em nîvî ji me derketin metelin ev ez bi xwe ji Tilqesebê kevnim xalanê min in gundê Koço em derketin ew man ew hatimî man em hatina çî ew man piştî teqrîben 9-10 roja ew mayîn pa telefon hebû nêva me de me gotê xwe xelas kin got na got cînarên me gote dorûberên me gote bimîn tiştekî ser wan nîne. Koço ma nîvî jî kirina metin hatimî piştî xelas bûyî. Koço kirina metin mêr dana lekî û jin dana lekî. Heqê wan, zêrê wan, tiştê wan hemû jî birin. Gotinê de ku em ê bine çî? Karê xwe kirin. Av kar kirin ji xwe re û herêkê hewya wê kûrkê de mewcûd in. Nêtka vekirîn herêkê hewya wê kûrkê de. Wê gizan. Mêr birin aliyê şerqî de, xerbî de, şemal, cinûb û jin li medresê de hiştin. Piştî ke birîn pa gelek jî felitîne, metin her meqberekê ne jî felitîne. Yani herêkê teqrîben sîh bîtir tî de hebû. Hemû kuştin. Û heta niha metin nîvî jî ragirîn û di domane wan jî ran ev jî veca piştî wan ka jin birin jinê ciwan metin nê neyê mezin birine Tilefer û Mûsilê wan êd mezin anîne vir pasa li vê derê kuştin. Ev cihê wan e. Kes xizm û kesê te ne bi vê gorê de hene? Belê heyne hemû. Daga daga min e tî de. Yani teqrîben êd min bi xwe gelek in bes hemû ên min in. Hemû xaranên min in. Ke ne xaranên min ê daga min in. Yani teqrîben 75 80 zilam tî de hene. Temenê min Xwedê teqrîben 18 salî. Yani çawa bû yani ji bo te çawa bû? Wala tiştekî gelekê bi zehmet bû rastî. El me gelekê bi zehmet bû û daka min jî hate girtin bi rastî. Daka min jî hate girtin û ez bûm bavê min bû xwîşkeke min bû. Dayika te ket destê DAIŞ'ê? A ew jî kete destê DAIŞ'ê de. Teqrîben şeş heft meha û te dîş aliyê hikûmeta Kurdistanê ve hinek jinên mezin anîn berdan ew jî gel nêv wan de bû. A yanî rewşa me gelekê me tena xerab bû. Ji aliyê munedimatê duwelî ve û hikûmeta Iraqê ve. A. Îro çi kirin? Wala îro merasîm kirin. A merceya Êzidiya bû bila. A a Lalişa Nûranî bû. Û iftîtaha wê bû îro vekirin û sibe wê başirin. Yê sibe çi bikin? Sibe wê derêxin. Xwedê meten me dengê xwe gihandê gelek e. Xwedê pa meten ser wê yekê jî re peyîv tîne. Ala esas jînosa çê. Xwedê îro metin ser vê meqabirê re peyivtin ser Êzdiya re metin ser dîroka Êzdiya re û ku Êzdî metin diyanetekî ew in ev çî li ser hatiye kirin divê metin bêne parastin. Dizanî çilo yanî ev Berî teqrîben zbûekî 10 roja gotin got pêşmerge wê vegerîn. Kê hikûmeta Iraqê bîjê bila vegerîn bes Êzîd destûr nadin. Em ê li ber wan sekin em nayên bêne menteqên me.